Em îro tev dizanin îro ro bîranîna ew salvegera pekrewanên Newrozê yê. Bi rastî pekrewanê Newrozê bin çi pekrewan bin ji me gelkî girîng in em wan tim di bîra xwe dibînin ji ber gê tolhildanek ji wan wextê ge em wan bi bîr ditînin. Û dûra ke roja ge gava ge dijmin xwest bi wê înfîcarê çêkin wê komkujiyê di nav me çêkin xwestin ku îrada gelê Kurd tune bikin. Xwestin ku em ji bîr bikin bê Newroz çawa tê li dar xistin. Lê bi vî karê xwe em ji xelkê gişî re dibêjin ge pekrewan bimre ge heger şehîd ketin lê namirin her salê di vê di vê wextê de em ê wan bi bîra xwe bînin û em ê ji ber ge pekrewan jiyanek nuh dijî namire û ji me re girîng e em ji dijmin re bêjin û em ji milet tev di re bêjin ge Newroz nayê ji bîr kirin ge em tev di şehîd bikevin ge em tev di Kurd tev di em biqelin lê em Newroza xwe ji bîr nakin û her salê em ê li dar xin. Di wê demê de ro çû ava, ronahî hiliya. Heyf hate xwarê, şewq jê şikestiye. Di wê demê de dem dema xemgînî ye. Pekrewanên Newrozê ne pekrewanên pêşî bûn û wêneyên dawî bin jî. Me bi hezaran pekrewan danîn ji bo doza kurdî. Newroz pîroz bû, agirê me gûr bû, ala yarêtî gerdewî bû. Îro em wekî Tirkiya xwendevan û ciwan em pekrewanê xwe ji bîr nakin. Em ê sal bi sal înşallah em ê bînin bîra miletê xwe in wek vê rojê komkujiyek çêbû ev miletê me şehîd tê çûn. Înşallah her sal em ê wek wî roja îro em wan bîr bînin.